Ev piştî lijanê me karê xwe encam dayîn. Me fer dît em karê lijnê bo hewayên hêjab ragehînin bo raya giştî ku taybetî ser Efrîdana vê dumayê çêbûyî ya mixabinî ve ya ewa bi serê wê zarokê hatî zaroka 2 sal û 4 heyvî ku cihê dil nexweşiya me xira bû rîdaneka ne çaverêkirî bû ji ber hindê jî ev denge xil dîv xwe dayîna û ev vekolîna û dîvçûne jî hemî dîv de hate ve. Wekî ya xuya û me ameje pêkirî lê wek lijna vekolînê gehişte wan encama dê wan encama bo hev ragehînin. Li roja eynî 74 ev nexweşe seredana nexweşxanê kiriye li wê rê hatiye destnîşankirin ku nexweşiya zikçûnê dir rabûnê heye û xwe jî nexweşiya îflinca mêşkî hebûye. Tûşî hişikbûnê ye ji ber hindê daxilî xestê kiriye. Li wê rê çareserî bo hatiye kirin û kanûle bo hatiye dirustkirin û sêlan hatiye dan. Her wê şevê nûjdarê bispor piştî rawestandina dir rabûna wê, belê berdewambûna zikçûna wê rewaneyê nexweşxana Gulanê kiriye li Akrê. Lê çûna wan bo nexweşxana Gulan wê rê cih nebûye. Dubare vegeriyane ve nexweşxana hewar hatinê û li wê rê careka dî hatiye nivandin. Roja paştir nûjdarê bispor dîtiye û hatiye hinartin bo nexweşxana Gulan dubare li wê rê hatiye nivandin. Kanûla wê têk çûye. Kanûleka dî bû çêkirîne û berdewam ava sêlanê û her wesa jî derman hatîne dan bo wê. Her wê rojê de careka dî kanûla wê têk çîte ve. Dubare kanûleka dî bû çêdikin lê ji ber ku gele hewlê di kanûle çêkirinê de xêzana wê hez kiriye ew bene derve û ji derve kanûlê bû çêkin we ji derve kanûle bû çêkiriye û careka dî zivrandiye ve. Her wê şevê de destê wê her du werim in. Kanûla wê tête rawestandin û kanûlekê bû li pê çêdikene ve. Gel werimîna destê wê bi şevê deyka wê agedariya her du peristara kiriye wê li wê rê û gotiye destê wê werim tîn û neya rehet e û taya hatiye. Her du peristarê li wê rê jî seh kirîne nexweşê gotiye deyka wê çinîne ev e gelek ca bi serî tê. Doktorê nûbedar wê şevê hatiye xestê û li xestê jî çûye wê qatî gotiye ke we çi halet hene gotiye me çi haletê wesa nînin lê berdewam bûn saet 10 11 şevê careka dî deykê gotiye peristara heta roja paştir spêdê destê wê gelek warimtîne doktorê pispor dîtiye destê wê sor bûye û înartiye bû doktorê hestî wê rê diyar bûye ku destê wê rê diyar bû ku doktorê pispor gotiye destê wê diviya em vekeyn eger ne neku xîn dirist naçîte. Piştî destê wê vekirî berê xwedayê roj bi roj wê rojê xirabtir lê hatiye. Roja paştir hatiye hinartin bû nexweşxana hewarhatinê li Dihokê. Nexweşxana hewarhatinê li Dihokê jî doktorê pispor yê demara û doktorê pisporê hestî û doktorek şarezayê ciwankariyê û doktorê dî bi şevê jî hemî hatîne sehkirinê biryar daye ku destê mixabinî ve destê evê nexweşê bibirine ve. Wekî ya pêwîst wekî ya diyar ku kêmterxemî li wê çendê peyda bûye demê bi şevê destê wê werimtîn û wan peristara bi cidî wernegirtî û her wesa demê nûjdar çûye xestê tûr li ser vê nexweşî nekiriye. Ev e bûye egerê hindê heta roja paştir dirustî xîn neçûye destê vê zarokê. Egerê neçûna xînê bû destê zarokê bîr gelek eger hebin. Egerê êkê heke tu gele ca kanûlê bû yekî çêkey bîte egerê hindê ku îhtîmala hey texesura xînê çê bîtin nav demarê wê de. Egerê duwê hişikbûn bîte sebebê hindê texesurê xînê çê bîte ve û egerê hindê egerekê dî jî heke hat û kanûle dirust nehat bîte çêkirin. Ev hemî dibin egerê hindê ku xîn dirustî neçite destî bîte sebebê hindê ku mirin destî da çê bît û encam da dest bête birîn. Birîna destê wê neçarî bû eger ne dametirsî ser jiyana wê hebîtin û bîtin jiyana xwe ji dest da berhindê lijna vekolînê cidî ser rawistaye hemî rastî jî destnîşan kirîne û nînerê dewakarê giştî jî digel da bûye. Û ev haletê henê rîday bi duristî wek Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê li Parêzgeha Dihukê, wek Îdara Parêzgeha Dihukê, wek sendîkayên peywendîdar, wekî Îdara Saxlemiya Akirê hemiya xwe lêkiriya xwe dan bo hindê ku rastî bo raya giştî bêne veguhastin, da hindê ku ew mitmane û ew baweriya heyt navbera kertê tenduristî û xelkî de em şên hîfazê ser bikeyn û pere pê bideyn. Mixabinî ve ev halete her peyda dibine ve û ev e ekîd gele esbab hene ku haletê tosarî bidine ve lê ev halete li seranserî dinyayê hene û li baştirîn senter jî peyda dibine ve. Di sala çû de çendîn haletên dî jî di wasa çêbûyne ve û ne bi tenê li parêzgeha Dihukê belku li parêzgehên dî û cihên dî jî peyda bûyne ve. Ev haletê tenê dibine egerê hindê ku em pitir ser rawistîn û ekîd kêmtir xemî nabîtin û ekîd hemî ev haletê çêbûyn nînerê dawekarê giştî jî tê de ye û ew halete bo hindê ye ku yasa jî rêwşînê di xwe yê durist bibete ser. Haletê di berî niha jî peyda bûyn. Gelek ji wan haleta gelek behs hate kirin û gelek dîvçûn hatine kirin û heta nûke jî behs lê tête kirin. Ew haletê dî peyda bûyn sê halet bûne. Her sê halet dîvçûn û vekolîn ji riyê zanistî û ji riyê nûjdarî û ji riyê her wesa yasayî jî ser hatine kirin. Wesa diyar bûye ku ji wan her sê haleta du halet hîç kêmterxemiya nûjdarî tê de nebûye. An ku haleta wê û rewşa wê ya nexweşiyê li wî astî bûye ku heçî tiştê pêwîst bû hatiye kirin lê bûye ji encamê gîrûbûn û ji encamê tundiya haleta wê nûjdar neşiyane jiyana wan yan metirsiya li ser jiyana wan bi duristî çareser bikene ve êk ji wan e giyanê xwe ji dest daye û yê dî jî tûşî hingaftineka mezin bûye li me jî bi tenê haletek kêmtirxemî hebûye. Ew jî kêmtirxemî ji encamê heleyeka mîkanîkî bûye ku veqetiyana sondê oksîcînê bûye ji amîrê bêhuşkirinê û bûye egerê hindê ku oksîcîn duristî neçîte mêşkê nexweşî û her wesa jî zîka li ser vê helê nehilbûyne ji egerê sê heta çar deqa neçûna oksîcînê bo mêşkê nexweşî bûye egerê hindê ku ew jî tûşî hingaftinê bîtin û hingaftineka mezin kartêkirineka mezin ser me jî bûye. We niho jî her du halet jêr çavdêriyê ne, çavdêriya çir li nexweşxanê me yê parêzgeha Dihukê, her du jî hatîne hinartin bo derveyê welatî û çareseriya xwe wergirtine û piştî hingê jî hatîne vegerandin we niho jêr çavdêriyê ne.